Em bi hev re pirtûkê dixwînin. Em bên pirtûka sosyolojî azadî be yan jî pirtûkên jineolojî li ser jinê be. Her wek din her pirtûkan em dixwînin. Piştî piştî em pirtûkê dixwînin em nov teban em navberê ji xwe çê dikin û piştî pirtûkê em xelas dikin her kes pirtûkek xwe heye di hundir navendê de em dixwînin. Yan ser laptop be yan ser cîhaz yan jî yan jî li pirtûk hebe. Em em pirtûkê xwe her kes dibînin perwerdeyê xwe zetî. Di vir de em dibînin perwerdeyê xwe em ser danasîna jineolojî didin, ser bîngehên jineolojî, kor û xebata jineolojî, nêrînên serokatî di derbarê jineolojî de. Yanî giştî perwerdeyê me li ser jineolojî ye. Giştî hewl didin ku em hevjiyanek azad biafirînin nava gelan de û ji binî xalên bingehîn em hestên polîtîk jê didin, zayendperestî jê didin. Yanî em bi xwe em dixwazin em bigihêjin ku her civaka ku her jinik bindest xwe nas bike, fikir û felsefê Rêber Apo bixwîne ji bo bigihîne azadiya xwe.